Silav, rehmet û bereketêd Xwedê li ser we bin. Munasebeta mewlûda pêxemberê me dê behsê pêxemberê xwe keyn dê pisyarek li arasteyê xwe keyn. Pisyara me ewe ye, Erê em çend heş pêxemberê xwe dikeyn? Heşpêkirina pêxemberê me çend jiyana me da cihê xwe dikirît? Belê werin destpêkê guhê xwe bideyne Xwedê ku derheq pêxemberê me da çi dibêjitin. Wekî li Quranê da dibêjitin, Wema erselnake illa rehmeten lil-alemîn. Me tu yê firê kiri bo hemû alemê rehmet û dilowanî. Ev e pênasa Xwedê bo pêxemberê me ku pêxemberê me rehmet û dilowanî ye bo hemû alemê. Werin pêxemberê xwe binasîn ku pêxemberê me însanekê çawa bû. Pêxemberê me însanekê rûgeş bî, ser û sîmawekê gelek ciwan hebû. Însanekê ezman şirîn, nerm û helîm bî. Dilê însana neşikan, dilê wan netêla. Însanekê weto bû zulm û zordarî, te'daî û neheqî qebîl nedikir. Eger dîtba zulm ya li êkî tête kirin, beramber evê zulmê dirawestiya. Mirovekê edalet û dadperwer bû, neheqî nedikir, neheqî qebîl nedikir. Însanekê dilnizm bû. Xwe mezin nedikir, însan kiçke nedidît, keyfa xwe li însana diîna, ferqa cudahî li navbeyna însana nedikir. Ev e pêxemberê me, werin berê xwe bideyne xwe, berê xwe bideyne bisulmana, berê xwe bideyne alema îslamê. Erê pêxemberê me çend jiyana me de cihê xwe digirîtin. Ew rueyf û mexabin li alema îslamê gelek zulm, te'daî, neheqî û ya tête kirin. Ewro gelek însanê têne kuştin, xwîn ya tête riştin. Bab xemgîn in, rondikê çavê daîkêt me têne xwar. Sebeb kuştin, sebeb evê xwînê. Erê bo çi alema îslamê li wê rewşê de ye? Ewro em bisulman, bira gel biray yê tûre ye û aciz e, gelêk naaxwin ser sera malê dunyavê, sera parey. Dost yê xeyanet li dosti diket sebeb malê dunyavê, sebeb parey. Biravê bisulman yê neheqiyê û zulmê û hîle û hewaley biravê xwe yê bisulman diket. Sebeb çi? Sebeb malê dinyavê. Erê ew neheqiye, ew hîle û hewale, ew xirabiye bo çi navbeyna me bisulmana da ya hey bo çi zêde dibîtin? Erê me em ummeta ew pêxemberey nînin? Erê em bo çareseriyekî nakeyn da ku ew xirabiye li nav me da rabît? Madem em ummeta ew pêxemberey ne. Erê em çend heş pêxemberê xwe dikeyn werin berê xwe bideyne xwe. Erê ewro malêt me çend gure û Quran û sunneta pêxember in e. Ewro ticareta me çend gure û Quran û sunneta pêxember in e. Ew hîle û hewala ew ê ticaretê de tête kirin. Ewro taziyêt me, ewro dawatêt me çend gure û Quran û sunneta pêxember in e. Ewro berê xwe bideyne çarsûya xwe. Ewro berê xwe bideyne jiyana xwe çend gure û Quran û sunneta pêxember in e. Berê xwe bideynê û hizrekê keyn Pêye bîn çareseriyekê peyda bikeyn da ku ew nearamiye û bêtifaqî û neheqiye, ew xirabiye li nav me de rabîtin. Dûmahîk dê bi hedîsekî bêjîn wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin, Ez dê du emaneta bo we hêlim. Eger him lê xwedan bin, nakewne tariyatiyê û nerehetiyê û bêaramiyê ku yek Quran e û ya di wê sunnet e. Me terka Quranê kir, me terka sunnetê kir, ber wê hindê ewro alema Îslamê, ewro me bisulmana, ewro em gelêk hinde. Xirabîn ew zulme, ew neheqî, ew xirabîye ya tête kirin. Vêca werin bigeriyêne ve bo Quran û Sunnetê da ku aramî, tenahî, bereket û xweşî nav me de zêde bîtin, her şad û bextewer bin.